Demê we baş, bîner û guhdarên berêz, yên Badînan Sat, yên bername bi zelalî. Xoşhalîn di xelekeka dî daya bi zelalî, em û hîn gehiştine fêk û dû ji bo xizmetkirina hewe. Bîner û guhdarên zor berêz, mêvanê xeleka vê carê bername bi zelalî, mamostayê zor hêja Şêx Mihemed Tahir Birîfkanî, rêveberê Fermangeha Jîngehê li parêzgeha Dihûkê mêvanê me ye. Em dê pisyar keyn ka jîngeh çi ye? Em dizanîn tiştek heye bi navê jîngehê. Heger em bizanîn, ev ê dê bine pisyar. Heger em bizanîn, em zanîn biparêzîn jî, em fam dikeyn ku em vê jîngehê biparêzîn yan hindekê li me, hindekê li xelkî fam dikin, ez fam nakem biparêzim. Ergê kê ye bêjî te me werin vê jîngehê parêzin. Jîngeh çi tişt e yanî? Tenê der û berê mirov hîne û ev hewayê em ê dibînîn ew jîngeh e yan hindek tiştên dî hene dibîtin kêmê ji me bizanin heta vê gavê me zanyarî li ser nebin. Hînên hêja bi rêka Facebookê Bilbil Şêx Ebdullah dişên Pisyar û têbîniyên xwe li ser xeleka vê carê jî wekî xelekên borî bigehînne me, dê bi zelalî hêne şilovekirin bo mamostay. Bîner û guhdarên me bin. Mamosta tu gele bi xêratî bo bernameyê bi zelalî. Zor memnûn. Pê xweşhal bûm ku ev e bo mawekî dirêj bûye ku ez nizanim bername îşkalek ketiye tê de ku ew e ev delîve da me bişên peyama xwe bigehîne hawwelatiyê xweştivî. Înşallah em di xizmet de yne delîveyek bû bername nebû piçek dûîratiya me hebû lê înşallah vê gavê dê xizmetê keyn. Serkeftî Izna Xwedê. Mamosta ez ê destpêkê li vêrê dest pê kem ka min dibêtin em bizanîn jîngeh çi tişt e. Jîngeh hema çar dîwarê dewr û berê min in ew hewayê ku ez tê de dijîm jîngeh e. Yan pênasa wê berfirehtir e? Belê. Bêguman pênasa wê gelek berfirehtir e. Em heke berxwedanê ev welat di pêşkeftî ve gelek çavekê mezin berê xwe dene babetê girêdayî bi jîngehê ve. Wextê em bêjin jîngeh, jîngeh ya bi jiyara xelkî ve girêdaye. Saxlemiya te ve girêdaye. Belê bêguman. Tu zanî kak Bilbil ez bes wek nimûnekê bêjim berî teqrîben 15 20 rojeka çûme qutabxaneka Amadeyî min ew qutabî kom kirin ilqaekê ve, hema li bîdayeta simînara xwe çunku babetek me yê hey huşyariya jîngehê li nav qutabxana de me ev hemahengiye li gel rêveberiya perwerda li qeza li qeza Duhok me hatiye girêdan. Di bîdayetê de min diviya ez bes babetê yanî ka bizanim qutabî çend Zanin jîngeh çi ye? Taban ev e li qutabiyê yanî li astekê baş bûye. Min ev pisyare kir jîngeh çi ye? Kî zanin jîngeh yanî wek pênaseka em bêjin kurt yan bizanin jîngeh çi ye? Ev e amadeyî bû yan navincî bû? Amadeyî bû. Amadeyî bûn belê. Û pola pêncê bû. Pola pêncê yanî gelek e ya amadeyî. Famaye temam. Belê cihê daxî ye yanî ez şên bijme te pisyar yan bersiv ya bi timamî nehat. Yanî îhtîmal e Êk duweka ji mecmû'ê çidbitim sed û tişteka şinîka êk duweka zanî. Min bes viya bizanim giringiya babetî. Min gotê ez hez kem herêkî şewe difna xwe bigirit û henasê nehelkêşitin û devê xwe jî bigiritin. Wextê vekirîn min gotê kî şêt bo ma wê du xoleka sêya çara bişêt webkete he. Bêguman yanî ne şiya berdewamê berdewamiyê bidetê. Min got aha veye jîngeh. Giringiya mirovî wextê hewa Eve bo êkê ji tuxmê jîngehê ne. Heger hewa pîs bibitin, eve tu dê kengî zanî yanî qîmeta jîngehê demê wextê mirov yanî tûşî hindek nexweşiya dibitin. Heke av nuke demekî fetrekê li Besra, parêzgeheke li Besra li Iraqê. Me dît me wextê behsî yanî ev ava pîs û ava welêhatî ku ev şet şetil erebe û pîs bûye û ava paqiş nebûye. Şinîka xelkî zanî jîngeh çi ye û şinîka zanî fi'len Wek hikûmet bernamekê taybet danitin û bizanitin ka dê çawa vê avê paqij ketin. Nawa ez bêjim jîngeh yanî jiyana xelkî ye. Jîngeh ya girêdaye bi saxlemiya xelkî ve. Heger jîngeha me li dewroberê me pîs bibitin, hewa ye, av e, ax e, deramet e, ev e xerek girêdaye bi jîngehê ve. Dîtine, guhbûn e, tişteke nû ke tu yê li mal de rîniştî hema saet duwazdehê şevê ka birayek bê tendirekî bînitin û hemarek bitin û şûl ket. Ev e jîngeh pîsbûn e bi rêka dengî. Guhê mirovî. Guhê mirovî. Ca ez bêjim gelek babet girê yanî berfirehtir e ya em hisêb dikeyn yan babetekê. Berteng e yan bes tuxmekî tête girêdan yan bes hewa ye yan gilê şekil erdekî bitin wênekî ne ciwan bitin nexêr gelek gelek berfirehtir e. Lewma ez bêjim yanî kongirê yanî gelek here giring li welatê li ser welatê cîhanê xirekê ku vî xelkê hemiyê kom kom ketin ku salekê carekê ev kongirey tête encamdan ku pitiriya heval welata pişikdar in û li ser astê yanî serokê dewleta pişikdar bin. Belê e, ev e ku babetê girêdar bi jîngehê ve. Çimku jîngeh ya bê sinor e û demê erdek pîs bibitin kartêkirinê li dewrûberê xwe hemiyê diketin. Lewma ez bêjim yanî li vêrê giring e em bizanin jîngeh herêkê ji me yanî ya girêdaye bi hindê ve ku çavekê mezin berê xwe bide tê. Çavekê wisa berê xwe bide tê hekel jîngeha me pîs bibitin dê Kartêkirinê ekser li saxlemiya xelkekî ête kirin. Jîngeh li parêzgeha Dihûkê çenda pîs e? Berî isbuekê teqrîrekê de min dît û li kanalekê me yê esmanî hatiye belavekirin ku dîrasetek hatiye kirin li Li cîhanê xirekê 50 welat yê hatine hilbijartin ku pîstirîn welat ev ne li seranser cîhanê ku royê jîngehê de. Ez bêjim cihê daxê ye ku li Iraqê du parêzgeh yan du bajêr hatine hilbijartin, êk Bexda û ya duê Hewlêr e. Ku ev e pîstirîn yanî Hewlêr û Bexda ji seranser Iraqê ku pîstirîn 50 bajêr li welat li hemî cîhanê Ku jîngeh gelek e û ez bêjim her kesekê Bila min girtî Hewlêr ya 49ê bîtin, Bexda ya 50 Muhîm yanî zimnê 50 welata bitin li seranser yanî li cîhanê xirekê û her kesekê ez bêjim demê spêdê çite li Hewlêra paytext wextê berê xwe de tiştê tebeqeka ewîdiyê dibînitin ev e ekîd kartêkirina hindê ye ku fi'len jîngeheka gelek ya pîs ya li vê heye. Ez heke behsî parêzgeha Duhokê bikem, ez bêjim cihê dilxweşiyê ye ku fi'len heta nuke me çendîn wêstgeh danayne. Li parêzgeha Duhokê nêzîkî pênc wêstgeha bo şilovekirina yan bo em bizanîn ka a hewayê vê yê çawa ye. Astê parêzgeha Duhokê berev çi vediçitin. Nuke êk ji wa wêstgeha ya li Parka Newroz me we danay. Li beramber li parêzgeha Duhokê. Êk ji wa li Ewîdiyê me li vêrê ya danay li dev met'ema ava Ebû Farisî li vêrê. Êk ji wa li Zerîland me ya danay. Êk jî her dîsa senterê Duhokê û her wisa êk jî me li Zaxo ya danay ya Zaxo yanî hindek îşkalatê tê de heye. Elumûm eva her çara û li gel seyareka verok me ya hey ku eve her cihekê em me divêtin biçîn Şirove bikin evê heway em şên li cihê me divêtin dê te şirove kirin. Ez bêjim elhemdullah heta nuke gelek astekê baş e, heway menteqê ya baş e. Hindek îşkalat bo me peyda bit ew jî ji ber rêja bilind ya seyare û hatinûçûnê. Meselen bo nimûne aha li Zerîlan bo me hinde cara noks bêjinê ev nokse zêde dibit eve jî dibite egerê hindê Tombêl gelek hatinûçûna li wêrê hey ku ev panzîna tête sotin, sotemeniya tête sotin kartêkirinê lê diketin û rêja corekê di gazê yanî ne dîv senderê cîhanî ne. Heke eve ez behsî hewayî bikem. Bes vê tincewaziyê biximê nûke meselen devera Kaşê devereka wêran e, devereka ku kargeh û palawgeh li wêrê hemî mişene û şev û roj şolê dikin û bê zemîr û bê dîfrênmayê jîngehê bête ew kirin hemî gava me îşkal li wê menteqê hey. Ez wê menteqê xaric qews danim bes ez bêjim şêwekê Bes wekî giştî. cenabê te gotî jî pîsbûna jîngehê sinûr bûnî ne. Ew wêrê wextê pîs bît guman tê dayîne ku dê dewrûberê dixwe, dihûkê, hêvetir dê hemiyê pîs ketin yanî. Gelek cara av gile û gazindeyê gehiştîne me ji xelkê meselen çi misêrîkê bi, çi sêmêlê bitin, çi li evro sitî bitin, hinde ca îtîcayê hewayî bo vê belê. Ev demê îtîcayê hewayî bo wê deverê biçitin fi'len gile û gazindî gehiştîne me û fi'len me hest pê kiriye ku ev e kartêkirina evan palawgeha ne yan evan Hemî jî mewadê kîmyawî ne yanî mamoste ev e tesîreka êkser li ser giyanê hemî kesa diketin. Teb'en ev e gelek gelek ya giring e. Ez bêjim aha rewşenbîriya xelkê me li vêrê diyar bitin. Lewma ez bêjim nuke ge îhtîmal e evê li ber muwelîda şol dikin. Ew karkerê li ber muwelîda şol dikin. Şev û roj yê serederiyê yan teamilê li gel muwelîdê û gel gazwayîlê û demê tête sotin. Wî dengî û. Ew ew dîkêla derdikevite. Rast. Gelek cara me pisyara lê kirî yê çû yê gotî eylincî têne min yan himoza min a hey yan himoza meîdey himoza ya hey. Eve jî bi te egerê çi taban H2S derdikevit wextê gazwayîl ew H2S e derdikevitin tefailê çi tit leşî de li gel avê diketin. Av H2O e, gel H2S bite H2SO4 bite hamal. Welê têtin vica ev e heke terakum bête kirin, kartêkirineka êkser saxlemiya xelkekî tête kirin. Lewma ez bêjim yanî teqrî ev e min nimûnek îna. Ez bêjim xelk hest pê naketin yanî dibêjitin meselen ev e a ye, ev e kartêkirina fi'len vê palawgehê ye, fi'len vê karkerê ye, kargehê ye, fi'len ev Ev kargehê ev li dewrûberê me tête şûlkirin. Em wextê dîvçûnê dikeyn û dibêjinê serpêça jîngehê nekeyn, ev e ye da em saxlemiya hawwelatî bête parastin ku çunku ev e defmeyê muqeddes e. Em wextê dîvçûneka êkser dikeyn bite mesela sizayê her bo hingê hindê ye ku em bişên parastina evî şexsî bête kirin. Ez li vê dê lewma ez bêjim heger em behsî jîngeha parêzgeha Duhokê bikeyn ev e wek hewa, ez behsî avê bikem ev e teqrîben nêzîkî 4000 û tiştek simpilit avê li seranser parêzgeha Duhokê ku sala 2018 de me pişiknîn kiriye wek senterê Duhokê êk point tiştek bekteriyolojî ya pîs bûye êk ew jî ne nabite qiyas li dewrûberê Duhokê qezayê dewrûberê Duhokê ê gihiştîne teqrîben nêzîkî 7.6 sedê. Rêjeya ev e. Rêjeya pîs bûye ev ave. Taybet ez bêjim li qeza Akrê me gelek arîşe li wêrê hebûyne. Bes ez bêjim heger em berewerdiyê bikeyn yanî ev rêje nabite û her çend e ev cîhetê peywendîdar dam û dezgehê mîrî ev it hikûmî ev it me ve girêdayne. Mesela ava erdekî ya deverekê ya pîs bûye me ekser çi peywendiya telefonê yan me kitabeka fermî arasteyî wî wê rêveberiyê kiriye ekser hatiye çareserkirin. Destxweşî ve ez bêjim ku rêveberiya avê û rêveberiya ava dewrûbera hemî gava harîkar bûyne şiyane evan babeta çareser bikin. Bi şêwekê giştî ez bêjim li Duhok yanî astekê gelek yê baş daye. Ez bêjim heger xelkê me jî harîkar nebûye ekîd em neşiyane vê pêngavê pavên bes ez bêjim gelek gelek jîngeheka paqij e û ya bi rêk û pêk e. Cenabê te behsê kaşê kir, ez dê êkî kehême ser va xala. Cenabê te gotî bê zamîriyekî heye li kaşê çêdibîtin, ew jî ev e ya ku vê gavê em hemî dibînîn. Taybet heke wekî cenabê te gotî spêdeya tu wêrê re here. Heqîqet vê destê mirovî bi devê mirovî ve bît heta mirov li wêrê derbas bît û bêneka xweş jî çîtin. Kî dê vê bêzamîriyê rawsîn mamoste yanî heta kengî xelk dê li hîviya bêzamîriya bîtin? Biryarek derketiye kak Bilbil berî çend îhtîmal e çend mangeka, du mangeka yan piçek kêmtir zêdetir ji Encûmenê Wezîran ku ekser ya hatî ku hindek telîmat didinî ser palawgeha. Çunku bi taybet ez bêjim bara pitir li kaşê me arîşe digel palawgehayê tê. Belê. Ez bêjim ev biryare biryare cihê destxweşiyê bûye ku fe'len li sinorê parêzgeha Duhokê 52 palawgeh nuke kar dikin. Ev 52 palawgehe zimnê ev telîmatê di vê dumahîkê derketîn heft palawgeh bi tenê dê şol kin û yê dî hemî dê êne dayxistin û dê êne dayxistin bi mawekî Bes eve gelek car e ev tişte tête gotin ku dê hewe dê eve hêne dayxistin dê hindekî dî ve bin an evê vet bin jî dê dîv wê kualêtkê bin ewa hikûmetê divêt û dîv em bijîn rênmayên vî serdemî bin. Ev tişte nekefte di barê cêbecêkirinê de. Aha, vica cawazî çi ye? Evê di berî nûke biryar derketî çi cara biryara Encûmenê Wezîran nebûye. Biryara cîhetekî bûye, biryara wezareteka menî bûye, bes vê carê madem biryara Encûmenê Wezîran bûye û piçek ya tund jî bûye. Yanî wisa telîmat yê dihatîn mawekê hatiye destnîşankirin bo. Çend mawe heye yanî heyveke, du heyv in, deh roj in? Bo mawê du heyva pêtivî ye ev palawgehe hemî bêne ezilkirin evê di navê twa lîstê de nehatîn. Temam. Û ev her hefte dî evê di navê twa lîstê de hatîne, ew dê bo mawê şeş heyva eve dê dîvçûna evan heft palawgeha ê te kirin 21 març yê danayne ber sîngê twa. Herekê daîret menî yê me ve girêdan ku 11 merc in, eve ye ku divêtin em dîvçûna va bikin. Meselen, ku meselen keskatiye, sinor bo bête danan, nîzamê herîqê ye, ew ava derdikevitin bête paqijkirin, ew dîkêla lê derdikevitin dîv standerit me bitin, raporteka hê dibêjinê raporta EIA yan Teqrîr el Ether el Bîî eve pêtiviye bête çêkirin û dîv telîmat û wan rênmayê hatîne destnîşankirin. Vica ev rênmayê hemî di xîlalê şeş heyva de heker ew palawgeh dîv va telîmata neçitin eve jî pêtiviye. Bêne ezilkirin û dê îcraat lê nekirin. Lewma ez bêjim teban li kaşê ez bêjim xelkê me bo çi bêzemîr e. Cihê daxê ez bêjim heger hat xîlalê vê isbu'ê de a gundê kaşê gelek gazinde hebûyîne ji bêhnê neşiyayîne binvin. Me'el ilm zistan e jî ne ewe dibêjîn havîn e siplêta muberîda hildikin. Ê piştî dîvçûna me tîmê me hatîne kirin derket mexreb wê ve ew Palawgeh wextê xama xwe tînin û di firnê de disojînin, pêtiviye meş'elek ya hey ew meş'el pêtiviye berdewam agirî bisojit wa xaza ewî ewê xazê nasojit û ew xaz tête di nav hewayî de û kartêkirinê lê diketin. Lewma eve mawadit musartan in welê têtin ku fi'len kartêkirinê li xelkekî biketin. Ez bêjim em mecbûr bûn em Yanî dî pêr me îndara daye hemî palawgeha û dî bi şevê jî tîmit me derkevin da em bişên evî babetî kontrol bikin. Yanî nuke em neşên hemî gava dîv xelkî vebîn şev û roj. Nuke dewama me ya Axir fermî. bêtin ev rewşenbîriyên li dev xelkî bi xwe hebîtin. Ma xwe her hikûmet yan hem bêjîn daîreka me'nî neşêt rojane polîsekê yan êkê dante ser serê her mirovekê, her kesekê, her palawgehekê, kargehekê. A mişkîla me di vîrê ye. Yanî em vê gavê dê amadeya hêlîn. Em dê çîne em biçîne di mala xelkî ve, em biçîne di mala wa kesa ve ew ên ku vî şûlî dikin. Yanî vê tin yê mezin ew lê tiştekê tê bigehin. Ma xwe zarokek nîne biçîtin xwedanê kargehekê bît. Bît ew zaroke amilê wî ye. Bêguman a me gelek cara yanî me divêt yanî xelkê me wextê tu bazirgan bî tu yê Ser hesêba jiyana xelkî bazirgan nebe. Wela ez ez vê dibêjim a gelek cara me me ev arîşe hebûye li gel wa xelk. Ez nabêjim temîm kem Yanî hemî xelk wisa ne be sora a me me xelkê xwe wisayî dîtî. Kargeheka hey yê şûlekî diketin dê çi di ber xwe de tê çawa eykê ber destî şûl ket heç wekî ebdê wî ye. Dê înit dê bed wî çi elaqet pê ve nîne. Gelek ca ez ê çûyim min ê gotiye li kaşê min ê gotiye tu çi tu diwêrî biçî li muxteberekê fehsê xwe bikey. Xwedê bersiva wî gotî willa seyda em newêrîn biçîn bikeyn. Ne ku seretan li me betin, ne ku penceşêr li me. Yanî diyar e jî wextê ew bihên, wextê tu çi ye li vê deverê, heke tu neşê nîv saetê li wê deverê biqetînî, baş e tu bo wî kargerî çi dibêjî ev ê şev û rojê li wê rê kar diketin? Weya ne, ev e cihê daxê ye. Ez bêjim wextê ez bes çavê min hema li faydeyê bitin û rubhî bitin û ez ne ber xwe de me saxlemiya xelkekî, Mirov çi bêjî, heke dadgeheka ya dirist heba viya ba kesê tosa heqet Emrê xwe hemiyê girtîgeha ve borandibûn. Tu bawer key yanî ez dibêjim êk ji kargehêt me ez ê çûyme wêrê min yê dîtî amilê şûl diketin nêzîkî 20, 30, 40 amil min ê şûl min ê dîtî şûl diket êkî ji wek kemame pê ve nebûye. Me'el ilm ez wextê çime kargehê vê deverê êkser ez kemamê dikeme ber xwe dikem û wextê ez zanim ev kemame gelek tesîra xwe ya hey. Wextê ez çûyim Min ê gotiye, ez cara bêt hema ez hatim êk amilê te ev kema me li ber nebitin du melyona dê te xirame kem. Ew mişkîla te ye, vêca tu bi xwe li gel amila tefahimê bike. Eve mexseda min çi ye? Mexseda min eve ye da em saxlemiya vî amilî biparêzîn. Eve ye. Ez bêjim gelek cara ez nuke ez behsî nîçîrê bikem. Nuke xelkê me yê berê xwe dete nîçîrê. Ez dihême ser nîçîrê mamosta. Vêca mebesta min kak Bilbil yanî em neşên hemî gava şev û roj Em berdewam çavdêriya xelkê bikin û miraqebê bikin. Xelkê me pêtivî ye, ew piçek zamîr hebitin, bizanitin ez ê çawa şim welatê xwe biparêzim, ez ê çawa şim. Bo nimûne, meselen kabirayekî ka hat li vêrê, xelk xelkê welatekî ji derve bû. Min gotê aye ev şolê tu dikey, tu qebîl dikey tu li welatê xwe vî şolî bikey? Got ne wela. Ê min gotê heke tu li qebîl nekey tu li welatê xwe vî şolî bikey, yanî encamdana ber berhemînana te vî kerestey Bi te kartêkirin li cîgeyê Bes me rêka bo wî xweş kirî ku ew biketin. Heker mistehîl e ew jî naket. Ew curet naket bête welatên biket. Bes destê min ê tê de. Destê min ê tê de lewma ew ê Ez bêjim ev e cihê daxê. Mamosta ez diçime xaleka diya gelek a giring. Ez dê bînim telîsekê destê te da nav milê te ve gel heval û biraderên hewe. Hînê li çewlekê, li nav befrekê, li nav heriyekê xwarinê dene tavê newêrê. Bo çi? Bo giyanewerê kîvî. Heqîqet wextê ez xwe wî dîmenî dibînim, hindî dinyayekê keyfa min tê. Ez bijim ev e tiştek e. Îşala tovê rewşenbîrkirina xelkî bo vî keş û hewayî, bo vî giyanewerê kîvî yê çê dibîn. Bes ez dê nimûne Facebooke dê wisa çime yê veter jî dê bînim êkî kabrayekî 15 kewê dikuştîn, paskîviyekê kuştî, 15 marê dane rex ve, Palewan e, birnoa wî ya vê û sacorê wî jî digirêdayîne yan gopalê wî yê vê. Ev e min ê ho kiriye. Yanî ez çawa va berêk vedem? Ez dê ez li kîrê îslah kem vî xelkî ez tênagem. Taban ev e bo mawê sê sala ye kak Bilbil me ev proje dest pê kiriye ku her dem wextê befir li van deverit me gelek baritin em me bernameyê hey em rojê derdkevîn ku em va devera evê çiyay em bizanîn xelk giyanewerê me Evê kîvî em Bes xelk jî bi xwe bi delîvet bîn zanî te xwarina dane wêrê dê pişt re ew çî ew nîçîra xwe belê tebîî ye û avka şevê ketek ew. Ez bêjim li vêrê teban em hemî wextê her kesek bêjit ez heş welatê xwe dikem yanî ne bes bi deve û ezman e pêtiviyek yanî kiryarê te delîl bitin û bite yanî wek yanî delîlek pesend bitin ku fi'len tu heş welatê xwe bikey. Gelek cara ez bêjim Nuke ez bêjim heş welatê xwe bikem û ez biçim, ez bêzemîr, ez biçim teamilê bikem çil gel giyanewera bitin, çil her tiştekê e bit, astekî bitin, erdekî ez çûm min dît kes min nabînitin, ez ê hindek tiştekî dixwim û ez kîskekî pavêm yan zerfekî, cipsek destê min de bit, kes min nabînit şev e û ez pavime ser şari'î, nehavime tenekê de, nehavime cihê evê ku me'nî ez pavime tê de. Ev e nabite hejêkirina welatî. Ez bêjim hejêkirina welatî çendê peyda dibitin, herî kişmeşlayê xwe ve, yanî bizanitin dê çawa parastina vî welatî ête kirin. Lewma ez wek nimûne dibêjim, bêjim ka ka birayekî elmanî çite Libnanê, fetreka mawekî dirêj dimînte li wêrê. Dibêjitin bo min diyar bû ku xelkê Libnanî heş welatê xwe naketin. Gotî bo çi? Got çunku ez çime mal ve ber xwe demê malit wat bi serûber in. Meselen paqijî gelek e ya ewî diye. Ser û berê wa heykelê wa yê can. Gelek a can. Diçiye jor ve gotî jora mêvana, diçiye metbexê, diçiye jorit nivisnê ve gelek hemît mireteb in û paqijî ye. Bes got wextê çiye ser ca da û çiye ji dervey wa xaniyet wa dê ber xwe deyê pîsatî yanî hedith wela herec e. Ca got bo min diyar bitin eve heş malê xwe dikin bes heş wetanê xwe nakin. Ca lewma ez bêjim yanî mixabin em wel me bêtin em Yanî erdekî ava bikin, erdekî dî hindek bên xirab bikin. Ez bêjim xelkê me pêtiviyê hemî harîkariya me bikin. Yanî ev e bûma wê sê sala ev bernamice me dest pê kiriye û em gelek zehmetê vê re dibînîn. Li sirûştê Kurdistanê nuke bes çar cûrit giyanewera yan balinda hatîne destnîşankirin, ev çar cûre bi tenê ti heqê hey nîçîrê bikey, zêdetir ne. Bes çar. Kewe. Sîske, mirîşka avî ye û kivrîşk e. Ev e jî wextekê destnîşankirî bû heyan hemî wexta dê şî. Nexêr, wextekê destnîşankirî ya hey pazdey heyva ne, heta pazdey heyva sê û zêdetir nîne. Û ev e jî ev ê çit in, me hindek dawabit yê tên, yanî vê tin ev ê çit nîçîrê diketin, nîçîrvan bitin vê dibête defme em destîrdanê bideynê, bijnê here ta rexseta hey nîçîrê û ev ê têt lazim bes cûrekî, çi nabit êk bêt bîşte min edî çim nîçîrê kem û biçit van her çar cûra ne, dê bijnê te kîj cûra divêtin, sîskin, kewin, ka çi ne, meselen kivrîşkin dê nivîsîn ser ku ev e diçit bes bo kivrîşka û her car wextê çitin dibêjnê çi nabit tu bi dava biçiyê, Çê nabit kehrebê yan saîqa kehrebê bê biçiyê. Çê nabitin wî corê tivengê yan ewîdiyê bête bikarînan komkome bête girtin. Ciftê. E ciftê lazim êk telqe bi tenê biçitin û çê nabitin tu biçî rojê meselen bo çara heta pênca zêdetir çê nabit tu bigirî. Ebeden mumkîn nîne. Ev e û bi mawê pazdey neh heta pazdey sê. Yanî hewe kes hene ku ev. Nexêr. Me bo çi nedaynê? Heta nuke çunku dimnê mercit me yê serekî Bes ewe nedaynê ew bi xwe çin yanî hema hemî çin. Anê a ji ber hindê em bêjin em me nedaynê xelkê çi tê. Ê pa heger em bideynê dê çi lê yêtin? Ev e yek. Ya dî heger em bêjin em fi'len dawabita bidanîn û em deynê destgîr di herekê hewiyekê bideynê ku ev e nîçîrvan e vî heqê hey bi çi tê? Êk ji wan mercê serekî ev e ye divêtin sendîka nîçîrvana pesend biket. Me sendîka nîçîrvana li Duhokê nîne. Ev e ji wan mercana girtin lewma me ev dergehe venekiriye em neşin bes ez bêjim yanî xelkê me wextê dibînitin em vê zehmetê vê re dibeyn û em tên gen me alif ve dibeyne ser vê befrê û em dabeş bikeyn û wextê hindekê dî biçin bi rojane îhtîmale bi deh û 20 û 30 û 40 û 50 û bi xwe bazirganiyê bi giyanewerê kîvî bête kirin Ez bêjim cihê daxê ye û sirûştê me yê Kurdistanê kak Bilbil gelek cara ez bêjim em pêtivî hindê ye ku fi'len em nuke naçê bitin nîçîra van bête kirin çunku deverê me gelek gelek beref kêmatiyê veçitin û hindek giyanewer beref nemanê veçitin. Zor can. Ez dê hindek pisyarêt biradera gehîn me te mamosta gelek birader geşt pisyar gehandîne me bila ev wextê mayî bo xizmeta va heval û biradera bît hindî em bişê înca bideyn. Kak Ferhad dibêjtin silav, boçî heta niha rêja keskatiyê di nava parêzgeha Dihukê de negihiştiye wê rêja pîvayî ewa ku li cîhanê hatiye destnîşankirin. Serayê wê çendê ku Dihuk dikevîte di navbera du çiyaya de heqet ev e gazindeka geleka mezin e. Mamosta Dihuk kesik nebû yanî ez nizanim eger çi ne. Heke rejîma te biharê belê wela gelek cana kesk e. Bes heke em biçîne rastiyekê jî Dihuk wekû pêdivî kesik nebû yanî eger çi ne mamosta? Tamam. Ev e taban ev babeteyî girêdaye bi çendîn dewaîrit menî ve. Çi ez bêjim şarewaniyê ve bitin, çi rêveberiya daristan û pawanê bitin û em jî bêjîn ku beşekîn ji vî babetî. Taban ez bêjim heger ew kesê hatîne def me û proje vekirîn daxilê senterê Dihukê ev e panzîxane ne, Her kargeha ku hatiye vekirin, yan ez bêjim xudanit muwelîda, heke fi'len dî firên mayêt me biçin, yan xuda. Yanî êkiş biradera behsê hindî jî diket, komênt gelek hene, te bire ser xudanê muwelîdê. Berî bît pitiriş salekê bû, ez gel cenabê te rûniştime xwarê di vê stûdyoyê ve navê bernameyekê dî bû. Cenabê te gotî wacib e an rênmayên muwelîdê vêtin du rê, ev e muwelîde li vêrê, Vêtin du rêzê dara dor mandûrê malîdê hebin û ne bi rex malîdê ve yanî çend mitreka li malîdê dîr. Axir kabrayê malîdeya li ser banî danay mamosta. Ew dê du rêzê di kaja li kîrê danît. Ev e pisan kak Bilbil. Ez bêjim evêt malîdê ser bana danay em behsî wan Yanî ev e nimûneyek bû. Boçî behsê wan nakeyn mamosta? Axir ya di nav bazarî de dinya ser serê vî xelkê qolipan ji bilî her herra wî, ji bilî dî kêla wî ê du dar jî nînin erdê. Ev e gelek kêm in. Yanî heke ez behsî malîdê Seranser. Bes zerara wê gelek e. Nîva sîkê zorbeya xelkê di nîva sîkê de bila heft cakên bît bes karesata wê gelek e. A me arîşel vêrê ya heye. Tu zanî me arîşel vêrê wextê xudanê muwelîda danaye cihekî ev cihe ne yê xudanê muwelîde we înnema cihekê îhtîmalê yê xizmetgozarî ye. Çi dibit parkek e, çi dibit qutabxanek e, çi dibit erdekê mirovekî ye yê taybet e, yê cihekî ye. Yanî ev em gelek cara neşiyayne Yanî van rên ma cîbecî bikin çunku me ev arîşe hebûye. Meselen dê bîjne xudanê muwelîdê ka were dormandor dara biçîne, dibîje seyda îhtîmale heta bi du heyvê dî ez nemîn melvêrê, çi dibitim muwelîdêt min biçine devereka dî. Ez dê çi lê kem? Yanî piçekê ev îşkale bo me peyda dibitin. Lewma ez bêjim fi'len yanî bes bibore ew Pisyara wî biraderî çi bû ser? Belê, Ha evê keskatiyê. Belê, belê, keskatiyê û rêja keskatiyê li parêzgeha Dihukê wek astê pêdivî nîne heqet. Axifnayî gelek Ji bilî biharê em biharê nakeyne qiyas. Emge, fi'len yanî ez bêjim Dihuk ya hesiriye navbeyna du çiyayê de. Pêtivîye li def me yanî em keskatiyê li van her du çiyayê xwe zêde bikin. Lema me projek hebûye û me pêşkêş pêşkêşî rêkxirawa GIZ kiriye ku fi'len harîkar bûye ku ev proje bête cêbecêkirin. Bo merhela êkê ku em 10,000 şitla li Çiyayê Zawe biçînîn, bo mawê du sala sê sala heke me dît ev proje nacih bûye ku em silsila Duhokê vê re biçîn vê qamê û qama dî jî. Bes eger bûye ku me dest vî projî nekiribûye, ew jî ku jêderê avê em neşiyane peyda bikin. Jêderê avê gelek gelekî giring bûye, pêtiviye bête peydakirin da em biçin ev proje Kak Bahaedîn me bersiv dat, em bijîn çend gotinê di xwe de bersiv li ser pisyara Kak Bahaedînî hate danan heqîqet. Diçîne Babê Ebasî li biştin werzê zivistanê em dibînîn Seyda behsê cenabê te dike tewa berî vê gavê û dana xwarinê bû her giyanewerekî wî di parêzgeha Dihukê lê heta vê gavê dibijîtin kesanên hene dîf wî de çin nêçîrê dikin. Lê ya min vêrê vêtin ez bijim ku wî jî tekîd lê kiriye. Bîştin ev kesê çi nêçîrê jî dikin destek li pişt wan heye wextê tête girtin jî yekser tête berdan. Tiştekî wisa heye mamosta. Kesek heta nûke bo me rewane nekirîne. Ez bêjim ew Yanî cihetê. kes nehatiye girtin hema heta vê gavê. Evê nexêr yê hatîne girtin. Kî ew cihetê va kesa digiritin kî ye? Hêza pişmerge ye bo parastina jîngehê û Û mayê polîsê. hewe pê ve naçît wî haletî. Wî haletî kengî wextê kîtaba fermî bo me bêtin, dibêjitin ev kese me yê girtî û eve me bo hewe rewane kir û hin îcraatê yasayî gel ser vî kesî bête cêbecêkirin. Wî haletî siza hey. Me ya hey meselen ka ev evî kesî çi dem da nîçîra xwe kiriye û çi cûrê nîçîrî kiriye û çend meselen êkê çûy kew yê çûy ne kewa yê çûy rojekê sîh kewê digirtîn em dê berxwe deynê evet wî demî de bûye ewelen evî îcaze nîne ruxsat nîne ya duwê eve yê çûy. Zêdey wî ededî ji ma re hatiye destnîşankirin. Ya ya siyê em dibêjîn heker wî demî de bit evê min hatiye destnîşankirin ku pazdey ne heta pazdey sê bitin eve teamileke û wekî dî teamileka dî em li gel bikin. Mamosta em boçî dê bes bêjîn kew, boçî em nabêjîn mar, boçî em nabêjîn gurg, boçî em nabêjîn hirç. Yanî ev çiya rît bû tiştek nema bi navê rihek heqîqet ji darekê zêdetir. Çunku îhtîmal e ez bêjim nuke telebî ya xelkî û ya bara pitir hawilatî Gelek serkewa veye û gelek daxwaza xelkî ge serkewa Bes boçî em nîşa xelkekê nadeyn marekê bi rêka xwe çît yê li çolekî. Yanî te çi elaqet pê ve tu nabêjî min hatiye te tu ev rûkeyê keftiye di rêka wî de. Hirçeke tu yê dibînî bi helan nema xwe neveşêrî. Te çi elaqet pê ve tu de betal xwe. Gurgeke kunek nema serê xwe neke. Yanî tu dê boçî çi? Vija hindeka hema bo ya bûye hîwayet kak bilbil. Yanî bûye Bes xweş e. Hema bes ku hema kuş bûye xweş e. Yanî ne ew e dê çitin mifayê lê wergire, dê êt goştê wê, dê êtin bi xwe yê firoşitin li erdekî, bo camêrekî dê mifa lê êtin. Hema bes goşt bo yê xweş e, keyfekê lê dibînitin. Û bi xwe ragihandinekê bîştin ev e min hokire. Mamosta ez ê pisyareka dî gehîn me te heval berêz ez dê vê gavê zivir me ve hindek pare têne wergirtin rêveberiya hatinoçûnê bi navê jîngehê yanî tirombêl heye Ez bawer im sê 350,000 û 100,000 û 175,000 û 50,000 û yanî ev rêje ne. Çi kêm çi zêdetir bila kes ser me hesêb neketin. Bi navê jîngehê ne. Ew pare bo kî rê çitin? Ev pare taban ev bo mawekî dirêj e em ser vî babetî şol dikeyn. Heta nuke taban me sindoqeka taybet ya hey û yasa yasa ya taybet bi girêdaya bi sindoqa jîngehê be. Ev pare çite xezîneta dewletê. Ev e wezareta navxwe ku bi rêka rêveberiya giştî hatinoçûnê Ji xelkekî wergirtin ev pare 20 sadê bo wezareta navxwe çitin, ew parê may ku 80 sadê ye wî ku ji min parey firê dikete wezareta darayî û çite xezîna dewletê. Ez bêjim li vêrê me muhaweleka cidî ya ser kirî ku evî parey bi zivrîne sindoqê, bite sindoqa jîngehê û paşînkê em mifayê bi xwe li vî parey werbigrîn. Eve jî Pêtivî razemendiya Encûmenê Wezîran e. Yanî heta vê gavê ev pare gehiştiye destê hewe yan ne? Nexêr, negehiştiye destê me. Axir ew Encûmenê Wezîran wextê bi navê hewe parey li xelkî wergirî, çawa dê şinî careke dê ez çim razamendiyê lê wergirim heta ku evî parey bide tev rêveberiya te. Yanî heqîqet niza têkelêk e. Gelek têkel bes micerred kak Bilbil bes razemendiya Encûmenê Wezîran çi ye ku ev pare Ji sindoqa xezîna dewletê bête sindoqa taybet ya jîngehê. Ê baş e, eve sê sal e boçî ev rezamendiye nehat? Eve cihê daxê ye û eve cihê pisyarê ye. Ev pare dê heke min girtî rezamendî bo hewe hat, dê parê sê sala bo hewe hête ve yan dê li roja destpêkê dest pê Heta nuke me yê hesêbkirîn ku ev pare ka çend e ku ji me wê pareyê li dev me yê melûm e ku em zanîn ku eve li Wezareta Darayî ew pêtivî ye eva ku ji me pare yê salane ji hawilatî tête wergirtin ku bi navê jîngehê Pêtivî ye ev pare biçita sindoqa jîngehê heta nuke em şên wa pareyê hesêb bikin bi rêka wezareta navxweyî bes ya li vêrê min divêtin ez giring ku ez îşaretê bi demê kak Bilbil evê ez bêjim heger ev ku ji me pare li ber destê me ba dawelêkên ku xelkî wextê çitin seyara xwe pişknîn ketin û ev parê jîngehê lê wergirtiba gelek dilxweşî parê xwe daba Min did bes cenabê te yek tişt bêjî te xelkî, yanî ka parê jîngehê heta vê gavê bû hewa hatiye an ne wekû fermangeha jîngehê li parêzgeha Dihukê bêje vê kamîrê. Da xelkeke bizanîtin ka wî pareyî wextê den bo kê çîtin. Ew bo me nehatiye û heta nuke ew pare ez bêjim çitin bo wezareta navxweyî çitin û ew çite xezîneta dewletê Bi navê jîngehê. Navê jîngehê hîç me misal vî pareyî newergirtiye. Kak Salah Rojbeyanî digel Kak Nêçîrvan Hesen behsê hindê dikin yanî boçî planek nîne, planek heye bo ev sala Newrozê ku jîngeh nehête lawitandin. Heman dem de Kak Nêçîrvan bêjtin hewe nexşek, planek hizirê hewe de heye ku ya dîrbîn bîtin ne ya Newrozê bi tenê bît an ya saleke dî tiştek bîtin yanî bo deh salê dî bît bo eqel şî hema bo bo çar salê di kabîna de hatî bin meselen. Taban plana hay plana stratîcî. Hemî zan plana stratîcî bo demê dirêj tête danan. Em daîmen yanî wes'ê me yê nukey li Herêma Kurdistanê bi taybet ez bêjim parêzgeha Duhokê em zanî wes'ê me gelekî aloz e. Yanî girêdayê wes'ekê darayî ve. Heger pare nebitin ka Bilbil ez neşêm çi proja encam bidem. Yanî bi serahet ez bêjim eke ez bo nimûne bêjim behsî darsotinê yan darbirînê bikem. Gelek cara me muhawele kirî lijnê taybet hatîne dirustkirin Li seranser parêzgeha Duhokê pêtiviyê parek bête mezaxtin bo va lijna heta bişêtin dar birînê qedexe biket yan dar sotnê qedexe biket. Ma ke kojmekê para li ber destê me nebitin em neşên evan proja encam bidin. Di çawa rewşenbîriya xelkekî keyn ku fi'len em bişin. Ya dî bi nisbet. Newrozê me bernamekê taybet yê hey. Em çên xizmeta hawilatî dikeyn ku kîskê digilêçî ser hawilatî dabeş bikeyn û me gelek cara peywendî yan hemahengî li gel hindek dezgayê ragihandinê kirîne, me hindek diyarî bo destnîşan kirîne ku wextê çine nav xeyle xelkekî de û seyrangehê hindek pisyarê jîngehê ku yê girêdayî bi waqi'ê me yê kêşit me yê rojane ve lê bikin û diyariyekê ji fermangeha jîngehê belê hîn pêşkêşî wî bikin. Belê belê me her sal teqrîben nêzîkî 40 50 diyariyayê baş me yê me terxan kiribûn û nav hawilatî de hatibûne dabeşkirin. Yanî ev ye em bişên bikin û zêdetir heker pare li ber destê me ba, ez pê qenaetê me da tiştekî baş jiyan encam deyn û da tiştekî welê kin ku xelk hest pê kiriba. Rûpel behsê hindê diketin sebaret ewa cihên ku hatîne destnîşankirin beramberî mala ku baxçe çend mala bîtin biştên her êkî ji me rabaye cihê xwe layê xwe ve bi xwe hindek cih girtiye û rasta mala xwe li dîv heza xwe dikene baxçe. Yan karekê dî tê de çêdikin bîştin heta pîvaza û eva kara jî tê de dikin. Ez bijim bîtin eve tabi'ê cenabê hewe nebîtin bes ez belê belê bes êk tiştê dî heye mamosta ku xelkekî heqetin vêtin agahdariyê serwer bigirîtin ku ew jî em bijîn rewşa jîngeha Herêma Kurdistanê heker vî dest û darî bîtin em dê çi bêjîne xelkê xwe dîmayê em dê berê xelkê xwe deyne kî ve dê bêjine xelkê me hîn dê li kî re rawestin çimku eve tişteke pirseke bi xelkî xirekê vegirîte wekî cenabê te gotî Heke kesan hebît ev rûkel van cihên henên kaşê biçîtin pişkinîna xwe biket yanî dilê wî nagirît biçît pişkinîna xwe biketin çimku hizir ketin dûrî hemiya dê êşeka giran lê derkevîtin. Dê rewşa vî xelkî hemiyê berev kî veçîtin vî haletî. Me berî fetreyek îhtîmale berî isbuekê wek hemahengiyeka baş ger Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya li Parêzgeha Duhokê kiriye ku em bişên yanî researchek bête kirin yan behsek bête kirin ka boçî aye rêja seretanê yan penceşêrê Li hindek devera cawazî heye li gel hindek deverê dî û berev zêdebûnê ve çitin. Taban bêguman ev penceşêre eva nuke em gulê dibîn û em hest pê bikeyn eve salit berî nuke da ev tişte nebûye heke tu pisyara hindek ev pisporê taybetmend bikey. Lewma wek kombûneka yanî taybetmend hate destnîşankirin û em rêniştîn gel du doktorê pispor bi vî warî de ku em bişên yanî çawa dişên hindek tişta destnîşan bikin ku fi'len Ev jîngeh bûye egerê hindê ku ev penceşêre berev zêdebûnê ve biçitin, me hindek dever yê tên gelek rêjawe ji deverê dî zêdetir e. Lewma hindek eger yê tên îhtîmale zivrite hindê ku heway menteqê. Û ez bêjim taybet ez bêjim ev panzîname yanî ev panzîna pîs ne li pêtivî ne di astê pêtivî de ye Yanî xelkek em şên bêjîn jiyana we di metirsiyê de heke ser vî dest û darî bîtin. Bêguman ez boçî we dibêjim kak Bilbil ez bêjim yanî ev sotemeniya tête Karînan çi gaz wayl bitin çi panzîn bitin. Eve em bêjin panzîn yanî yanî ku rê madde keresek di nav de risas e dibêjin. Ev risas tebîetê vî maddeyê çawa ye demê çi de di leşê însanî de naderkeve digel destnivêja ne zirav ne digel destnivêja sîr yanî mîn te di leşê însanî de terakumat dê çêbitin bo mawekê dirêj heta bite egerê hindê ku fi'len penceşêr lê peyda bitin. Lewma ez bêjim yanî divêtin Em hemî tarîkar bîn, em bişên ku hindek ev cihet evit yan ez bêjim arîşelê peyda bit û eger jîngeh bitin em dişên dîfçûneka baş bikeyn, researcheka baş bikeyn ku em bişên ku xizmeta hawilatî bête kirin. Kurtî mamosta bila min guh li peyva cenabê te wedî ma yekê bî demê min hin ma. Belê memnûn im. Ez dubare ez dê bêjim em bi tenê heke wek fermangeha jîngehê ku tu bêjî em bişên rolê xwe yê bi diristî ku bi şev û roj kar bikeyn em derheq naderkevin. Xelkê me yê harîkar nebitin, bi Xwedê em neşin çi pêngavê di baş pabin. Lewma ez bêjim babet yê girêdayê bi me hemiya ve. Zor can e. Ha welatî bitin yan ev cîhetê peywendîdar bi me bitin. Gelek cara ez bêjim babetek min ê hey ez wî babetî heke dezgayê ragihandinê harîkar nebitin e neşin peyama xwe bigehîn me zorbey xelkî. Ez bêjim mamostayê me yê ayînî gelek cara ez. Giring e heqîqet Geleka giring e mamostayê me yê ayînî meselen Di xutbekê de evî babetî bête terihkirin. Her munasebeka hebit, bo nimûne, Roja Jîngeha Kurdistanê, me hindek rênmayê taybetî teyn yan bo seyrangeha demê xelk çite geştiyarekê hindek. Yanî ez bêjim xelkê me heskem harîkar bitin, xelkê me da pitir bişên parizgeha Duhokê li astekê baş ve beyn, heger yê harîkar nebitin bêguman em neşên vê pêngavê pavên. Mamosta zor zor sipas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Gelek memnûn kabû dest serkeftî Mamosta Bedar Revo pisyarekî min ket biştin bi zalalî dê bigirin ji Şêx Bilbil ma qerê tel me ye hosa eniya te girê ye. Hevalekî hêjayî. Mamosta Bedel ekîd cenabê te vî gavê bîner e. Wela qerê min li kesê nîne. Bes qerê min ew e çinku em ê li Kurdistanê. Zor zor spas bû te û bo hemî bînera ku hîn bîner û guhdarên me bûn. Çinku bi zelalî ez dê wisa bersiv dem. Înşallah li xelekên dihatî bijîn pitir zelaltir bikin. Zor spas Bilbil Şêx Ebdullah digel we bû.